Bismillahirrahmanirrahim. Gelê misilmana ew quba ku xuya dike ew rewde ye û evan mezelê ku xuya dikin jî ev yê Cennetul Beqî'ê ne. Yanî baqî mezarleyî ne. Mêze heta vê derê ye. Û ji vî alî ve jî evana ye halo ye. Yanî Cennetul Baqî mezarleyî ev e. Alana wê gelekî mezin e. Alana wê gelekî mezin e. Nêzî 2000 sehabî li vê derê metfûn in. Yani mesela serê wê got mesela dîwarê ew cihê got milet xuya dike aha ew der girîşa wê ye. Girîşa ji wê dê tên qasî wir alana wê zeh mezin e ev qan di Cennetul Baqiyê de ne. Nêzî 2000 sehabiyê Pêxember aleyhîsselam li vê dê metfûn in. Ehlê Pêxember aleyhîsselam pîrekê wî li vê dê metfûn in. Edê Xuda Azze we Cella me bidê xatirê sehabiyê Pêxember aleyhîsselam û ehlê mala Pêxember aleyhîsselam. Yanî dinya wiha ye. Mo çiqasî li dinyayê bimênê mo halo dikeve bina xê de. Mo mezelê wa dibînê sadeca kevirek li ba serê wa ye û yek jî li ba lingê wa ye. Başka tiştekî dî nîne yanî qubba miba li ser çê nakin. Yanî Cennetul Baqî ev e. Piştî li mêja ferz miho karê werê halo ziyaret bikê ji bona ibretê miho ziyaret bikê. Pêxember aleyhîsselam pêşî gotibû neçine ziyaretiya qebra ama payra got men'a we ziyaretiya qebra kiriya herin ziyaret bikin. Yani miho ziyaret bikê ji bona ibretê miho ibretê bistênê mêzên ev qa ev qa mirîne li vê derê. Xuda Azze we Cella me wa tev de efû bike, derecê wa bilind bike û me ji xêra qenca mehrûm neke. Şefaeta Pêxember aleyhî selat we selam bike nesîbê me û we teveka. Amîn.